Belê bernama Rêbar vê carê berexa da çiyayê Çarçera gundê Nixayîla. Erê erê. Gazê dikem çarçelo Dera bimrazo nexweşo Daxwaz û aşiqo Erê nesê qîzê tên Qîzê terkiyanin Serkarin mehbûbin maqîlin Ji dilê min re bena Xwedê re seranê dela keylanin Ew qîza bera we ya li desta destmala zêrîn û Xwedê pişkî barê min gel wê nîno Ew qîza nîwenê ya li desta lanko kurîn û şûla min pê danîno Ew qîza dîmayê hevalîn û girîn Senarê delal guhdarî min bike yar dilo Yar dilo yar dilo yar dilo yar dilo yar dilo. Evdila Herkî ya da Cemal. Ew gundê we gundek zor xweş e. Ka bo me pîçekî behsa gundê Nixayîla bike. Gundê Nixawîla dibêjinê dewera welat e. Ji bin çarçelê Herkîya ye. Wextê hingo dîti rîbarê kaniya wê heye. Kaniyeke zelal e, delal. Ti dê bêjin şibê şîrî ye. Ev dere binê çiyayê Çarçela Serekanya gundê Nixayîla. Wextê hûn dibînin ew bin çiyayê Çarçela de wê çiyayê bilind ve derkewît wê derê de jor de çît bo gundê Nixayîla ew geliyêt gundêt Nixayîla. Yanî aw awek hing saf hind tazî ye, mirov neşêt du firan vexwit. Îca gundê Nixayîla zêdehî vê kaniyê ve tête nasîn. Wextê mirov jor bere xwe de tê de maşala û gelek ciwan dîhar e. Bereketa wê jî owo ye, gûzowa heye, zewiyê tu boş e. Yanî em kiryara me ser zewiyan e, heywancilix heye hindek kêm kêm tiştek. Mal sih heşt sih sih pênc e. Û heme herkî ne ez bêjim. Belê em heme herkî ne. Pekî bo me wek piçekî wê derdorana dernasînê. Devera welat dibêjine her pênc gunda tenê. Li Çarçela heye beda bêjinê Zangey. Geliyê Nixoyla tê bo hindawa gundê Nixoyla. Li piştî Çiyayê Spî heye hindawa Nixoyla. Çît bo Bêzelê gundê Bêzelê. Be Bêzelê de Gûlka heye dibêjinê. Li hema beramberî wê Bêtkar heye beramber Nixoyla û Gûlka bêjinê Bêtkar. Pişt Bêtkar de beramber Bêtkar Bêzeno dibêjinê. Her pênc gund heye. Bêjine her pênc gund de devera welat e. Çarçela sembola herkiyatiyê ye. Wê pê dihine nasîn. Cihê çarçela. Gûlêt wê hene. Pişta wê deriyê kere heye dibêjinê. Rêke hebî hecara rêke tu wê re çûbû gewerê tatin çûn. Ew derge de wextekê Mela Mistefayê Nemir de. Mela Mistefayê Nemir tu wê re hati çûye. bo Rûsyayê. Wê derê re hate dibêjinê deriyê kere. Çûye bo Gewerokê. Gewerokê çûye bo Gewerê rexê Rûsyayê derbas bûye. Erê erê Gazı te dikem çarçelo Derabim raz û nexweşo Daxwaz û aşiqo. Ez ê berê xwe deme serê çarçelê malê kwêran bihire bimije heylal min re benê Xwedê ra biteme. Belê gelê gundiyan û cîranîn hingo Xwedê berê xwe dene bejneke bilind di çawê reş û bilek taca serê wê keçikê ser bi sune zerda sirme. Belê gelê gundiyan û cîranî ning û çawe xerezê nedenê mane serê çendekî çend salane yaram ya qedîme lo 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 çarçi lo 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 hay hay. Belê. Êdî gund hûn çi xebatê dikin, çi şol dikin? Xwedê xebata me zewî ne. Piştû hingî dahat heye gûz heye. Hindek ber bîstanê di xwe dikin. Ya paştir hindek heywancilixê dikin. Heywanê di wan hene. Sewê debar dibîn. Peki kat bo me bişê bêjin nixayla kengî awa bûye, kê awa kiriye, kî derê hatine lêre? Ewe het qedîme zeman do heye awa bûye. Yanî ne ya nûke hene ye. Wextekî Rûsyaya hatin neberdaye. Wele reşkê tote û ciyê me yê soti mileti neberdaye. Heye awa bûye. Zemanê Osmaliya de heta nûke memleketê me awedan e, çi ca neberdaye. Ew pênc gundên me jî merkeza herkiyatiyê ye. Yanî li ciyekî robin bêjin dê çîne no herkiya, dê çîne kî we, dê bêjin em diçîne welat. Welat baxlî Nixawîlo ye. Dî Nixawîlo qedîme zeman de ciyê rûniştina mezina bûye. Wextê mala şêxê ew çawişê wan tane lêre hene hukm wan dikir. Pişte ew çû hikmeta me qereqol dîsa çêkir bî ew hukmê wan bî. Ew çend salek e qereqol lêre nemaye. Kevin de êre heye awa bûye. Yanî bêje herkî hema em merkeza herkîyan bûye. Belê belê lêre nûke merkeza herkîya eslen herkê ye ya kevin ya qedîm de. A herkê gundê herkê li hudûd e. Îca belê bû nûke hene be çi cî nemane heya maye Nixawîla mentîqa Nixawîla ew pênc gundên me merkeza herkiyatiyê nûke êre ye. Peki vê milê çend gundê herkiyan he milê başûrê yanî Kurdistanê çend hene? Li Kurdistanê Stûnê ya hey, Dirê ya hey, Kî ya hey, Herkê ya hey, Bêdo ya hey, Dê ya hey. Îca hindî Herkê û Bêdo û Dê. Ew hudûd e, hindê pir rexe hindê rexê ve ema dire û stûnê kî ew gundê te wan hemû yê Kurdistana Iraqê ne, yê cihê Tirkan niye. Kengî ev mesela hudûd kete ara we û mirofiya yê aliye? Ew wextê ku dewleta Osmanliya têk çû piştê hingî hudûdê kewtiyê. Piştê hingî hudûd ê xistê Ew gundê me yê Terkiya Rîbor Newdatê rexege bû, rexê dîtirê Kurdistanê yê Iraqê, rexe jî yê Tirkan e. Wekî wî gundê de mesela hûn çawan jiyana xwe rê diben, çi ye karê we, bereketa gundê çi ye? Xwedê bereketa gundê bû nûke û viya bekçatî çi tişt niye. Heywan nemaye. He pişt ew nexweşiya çêbî milet neşiya pişte Kûstano heywan nemaye êdî baxilî ew e ke yê me a şebîtin îdara xwe dikin. Heyekî çêlekî bi xwe xidan dikin bo dû nexwe çi şûla nakin. Pekî berê çi dike? Berê bi me basê berê bike ma ne. Berê wilo yê kêm hey 50, 100, 150 heywan hebîn heywan dorî dikir. Milkê xwe jî dîsa emel dikir, dexil dikirin, birinc dikirin. Ew tişte tene heme hebîn berê. Nûke ew hemê di robî çi tişt nemaye. Xilas bî tu tişt. Beyt xilas bî. Miletê tembel bî. Gencê nûke şûr naketin. Ew gencê nûke şûr naket. Berê ve şerê wan çiyanekî ye maşallah erê. Xwedê gele zehmet nawe kêşoy lêre. Ew sih sala 40 sala Ewa du sal e ho piçegiya rehetî milet rehet biya wene xwe gele nerehetî çêbiye wî ciyê me. Wilo lêre dewara çûn xwe heta gundekî dibêjinê ew dî derya. Çûne werde erebê çûnê li Wanê erzaq tîne werde lêre do çin rojekê do çin roja paştê tane erzaqê xwe tîne. Nûke ema telefîne elo tê te bederê xanî. Em her ne razî ne ji hedê bêjîn qirêz e û dewleta me ye xerab e û nizaye çi ye. Tu hûlê westê ewane eke qirêz hebo ew sandalye hene xwedanî û dawetê de danêtin. Ne dano. Ve dêmekî hey. Ya Rabbi şükür yani. Şükür. Eke şükürê em nexwazîn em gunehkar în. Bo zamane bo zamane mir Şukurdar bî baş e tu bêje. Xwedê îne şukurdar bî zerelî ye. Yanî çi zemanê hû xweş nehatiye we. Em ku bêjîn qirêz e çi qirêz yanî qirêz feqîr e feqîr mişen e ema gûreyê heca qirêz niye. Me heywan xwedayê ke me mihiyek firot me du torbê di ore pê dikirîn. Nûke mihiyek em ê difirojîn şeş pênc şeş torbê di ore em ê pê dikirîn. Îca em mişûl noke em ê dibêjîn qirêz e. Em dibêjîne şiwan were pênc heyo bibe şiwan ê dibêjî şeş hewtê milyaro noken jî. Berê pênc kawir me 10 kawir danî bû pênc heyo. Ew qirêz bi zemane hebî. Şükür yanî bûn û kehene zaman gelek nexweş niye. Ema miletî ew eke şükurdar niye. Milet hey bênbirsiye. Yê teca di rehet bîn. Barê de şû kenta powîzê rizqê xwe nava şükür. Îdara xwe dikir baş bî. Hecî Mûsa, emrê te bû çend? Emrê min çû borî bîya 71. Çi rengê hindê nade te? Ew heyedê sew oy piçek rengê min î geş hekene emir çû. Bo çi sera awê? Însanê se awê yanî aw nîmetekî gele baş e. Yanî însanê gele awê di xwe de can bît. Yanî tu dibêjî gundê me xweş e. Aya wela xweş e. Ez çi ye xweş e gundê we? Yanî ez gele geriyam me belê gundê ho awî mesela hindî awa nîmetekî li hemiyan ewektir e, önemlîtir e. Yanî çi surumêt awê nîne. Ya Rebî şükür. Ê parçekê erazî hebît can bi xwe qulan mîş ket sixintiyê nabînî. 20 pezek jî bi xwe xudan ket. Peki çi faydeyê awê tu bînî mesela we zewî hene çi dike? Mesela eva zewiya min e heke aw nebît ma değerlendirmîş nabît. Ama bike birinc dirist e, bike dexil dirist e, bike patates dirist e. Yani wekî Türk bijî ne ekersen biter. Mesela yê dexil kir bavê min oş çay oş hebî oş. Yani oşê awê. Maşallah gelero me nûyek helwêrî te. Milet dexil kir. Wextî dexil kir. Ê tovê ew dexlay tu biyo bikene or. Me jî bû hêro kire or. Gelê re gelê re ke bo jî li wî rê tot. We pê xwe xudan dikir. Me xwe pê biçûkê xwe pê xudan dikir. Çi digotinê? Aşê kê digotinê? Aşê Momê Salih. Meşhûr bû erê? Meşhûr bû. Her rojê pênce bor tot ne lole. Dûra û hido çît îkî dî dayît. Mesela he hû yanî betal nedima. Peki Mamê Salih mir, emrê Xwedê kê Xweda rehma xwe lê bike. Te bo çi rêka da naçî? Te bo çi aş girt? Tu zani nûke yê dexla nake. Heke ne aş eynî dewam e. Aş hazir e. Yalnız milet heme bîye me'mîr, bîye qurû. E kesê dexla nake. Ji wextê dexil neho nekirin aş rawestaye. Heke ne bo me jî karekî baş dayî. Her tu bêjî bereketa gundan ya berê nemaye. Ba kes wekî berê şûl nake. Yê bîya qurucî yê bîya qurucî yê dîke jî bîya me'mîr çûne şehera ketê gunda da ma jî wekî me ya hecara me dikir ew e nûke nakin. Taw Xwedê ma bajêr şibe gundan xweş e. Ba Xwedê ba bi min bîtin saeteke û gundi saleke şehre xweştir e. Hewayê temîz, awa temîz. Yanî mezinêt ve yê lêre kê bûm yê berê? Mezinên me yê lêre yê di berê, berê berê min gote te pêş de wextê zemanê Osmaliya Şêx Merexoy hukmê kir. Piştî Şêx Merexoy mala Sehîd Tahoy hukmê kir lêre hene. Piştî ew çû Ehmed Axo Axoyê wî ciyay bî. Hukmê kir ew çend salek êdî çi axa û çi mesel hukm nemane. Pkk. Mala Ehmed Axa kê ma? Yên mala Ehmed Axa gele ma. Nike kurê wê Hecî Sebriye li Şemzîno. Yanî he pêşiya herkatiyê ew e, Hecî Sebriye. Bêje lê yarê lê yarê lê yarê lê yarê lê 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 yarê Keçi yarê La memê kete xirê mîna sewî serikê darê Çavê te reşin mîna xezalal beriya jengarê Min got sîngê te spîye bîye ma keyva darê yarê Belê wez nexweş bûm Westayî bûm tazîdar bûm dejar û dilo bû daxwazê me hinarê yê Belê min ê navê xwarî meha Remezanê Ax min ê roja xwişkan do ha hay lê pêş fitarê lê lê yarê Ê hebê çeman da çeman da ya Ha delala dilê min çeman da ya Hebê çeman da û çeman da ya Ha delala dilê min çeman da ya. Min dîlan kir te dîlan kir lê lê dînê dîna min. Min dîlan kir te dîlan kir ber xêr sor gula min. Belê me gel zalaman axit, ji dayikan jî ma em gel neaxit. Metê navê te bi xêr. Navê min Helîme. Meto Helîme tu çawan Ez baş im rehmet dayî bû bête Xwedê ji te razî bî. Çawan derbas bûye gundê? Xwedê xweş e gundê me xweş e aw miş e fêqî deremed mişe ye şûlawê gelek e îzaw e. Em ne rast in çi rastana me nine. Em şûl dikin. Peki şûl îzar e em û bêjin disa gundê me xweş e xweş e. Erê Xwedê gundê me gelek xweş e. Em çine ber sîbero, çine ser rîbari. Em fêqê hişk dikin, em baxça mişe diçînin, em çêlan dûşin, em nane dipêjin, em hemû şûla dikin. Bêje rastana ez çi ne wan çiyan e. Em wan cîzana hemûya xir dikin, hemûya emel dikin, destên me lûç dibin sedaç. Peki wekû dî mesela çi şol dikin gundê de rojekî heta êvarê? Her kese şûla mala xwe de dike, yê bêrî çi de bêrê, yê pase bî, yê xwe danê çêlê çêlê dûşî, yê xwe danê fêqê çi te fêqî. Na rast in. Hem şûla hemû mala wekî yek e. Tu kî derê hatiye gundê Metê? Xwe dest peronî sê hati. Geverê. Erê wilo. Zamanê ez hate pê otopêsê hatim. Ji hemû otopêsekê de min loje digotin. Peki dawetê lalo we xweş in? Gelek xweş in. Hatê dibînî gelek xweş in. Erê. Me bas bike adetê lê ye çan e mesela. Adetên me xweş in. Tê dibîne dawetê tan xweş in. Çadira din, cergevazan nakin. Cergevaz çi nîne? Ne dîndar in, cergevazê nakin. Yanî jin cida, zalam cida. Erê wala jin cida, zalam cida. Pîrejin jî dawetê nakin rû nexwarî. Erê wala. Bo pîrejinkan guneh e? Nakin. Edetê te nîne te be rûnê. Belê. Erê wala. Hûn yê rûniştinê ne? Em yê rûniştinê ne. Yê di xêrhatinê ne. Xweş te qasê dike an ne? Belê a. Kehwa min gelek pê tê. Serçopî an binçopî? Hemû ciya. Hem serçopiyê, binçopiyê, niyeka dawetê. Ne reqaskera wê gundê ya kiç kîşk e? Ez im. Belê. Tu? Ez jî bêjî ez im. Dê me bîniz ez hen dawetê. Dê me bîniz dawetê. Bêje tê me bibîne kanê kîş me xweş de qise. Belê erê wallah. Baş e gelê temaşana em ê bibînin kanê ew ne her kan kîş xweş leyzî. Dê baş e. Xwedê ji we razî bît. Xwişkêt me yê nazdar, meta me ya nazdar. Hay were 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 dê guru lavo tu were Hay were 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 ha guru lavo tu were Derkê malê û çewpere dê guru lavo tu were Derkê û malê û çewpere dê guru lavo tu were Çemîne bi sero were Çemîne bi sero were Dê kuro lavo tu were ha kuro lavo tu were ya ya Neman eman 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 ya wan Ax lê neman neman Jaro dilo ez ê wê berê xwe deme serê çiyayê zozanê jorê de jaro dilo Ay min re binê lakê wî berfo Lê senarê dela lê çilê neman Eman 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 dilo Eman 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 Ay senarê delal ber aşq û evîniyê mihal neman.